Îro li vê derê em hikûmeta Iraqê mixabin û sed mixabin. Yanî îro hikûmeta Iraqê wextê perlemanê Iraqê civîna bike û bijê em ê Amerîka derêxin Amerîka ekber quwe fil alem em sête li ser alemê hemû ya nikarê ber teyarê Tirkî bigirê ke hero bên xelkê me li vê derê xelkê me yka li berxwedanî kirî û xelkê me yka li vê derê şerê DAIŞ kirî û êke bû cihê DAIŞ sekinî piştî ke li vê derê feraxek mayî kesekî xwe li vê derê nekiriye xwedan van şervana xwe li vir kire xwedan. Tiştê ke DAIŞ bi cî nanî mixabin yanî ew teyarê Tirkî, teyarê Erdogan, teyarê hikûmeta Tirkî tên li vê derê li miletekî sebîl vî xelkê me yanî weke hevalê Zeredeşt, weke hevalê Hemîd wan ev neçûbûn van van neçûbû li Stenbol nekir we şer van neçûbû li Diyarbekir nekir we şer van neçûbû li hikûmeta Tirkiyeyê nedabû van berxwedaniyê kir ber miletê xwe de dabû van Heyfa a miletê me helanî li van şerê DAIŞ kiribû. Mixabin û sed mixabin ji hikûmeta Iraqê re wisa deng bê û serê Êzdiya hem way sax û serê malbatê dwan sax.